Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Dersa kitêba Cewahirul Edeb min Xezainil Ereb 16. Nivîskar, muellif Selîm Îbrahîm Sadir. Werger, tercüme Abdulazîz Xetîb. El-Feslu r-Rabi'u fil-Hesed. El-Hesedu en tetemenna zewale ni'meti gayrike ileyk. Beşa çarê derheqê hesûdiyê de. Hesûdî ew e ku tu temennî bikî ku ni'meta kesekê ji destê wî derkeve, bikeve destê te de. Yanî hesûdî ew e ku te bîjî ni'meta filan kesê bila ji destê wî derkeve, bila bêş min re, bila ew mehrûm biş wê ni'metê, bila ew ni'met bê bikeve destê min de. Qale Muawiyetu, Kullu insanin eqduru en urdiyehu illa haside ni'metin fela yurdihi illa zewaluha. Muawiye gotiye, Ez dikarim her kesê razî bikim ji bilî hesedberê ni'metekê. Hesedberekê ni'metekê xaric, ez karim hemî kesê ji xwe razî bikim, çimkî ji xeynî windabûna ni'metê wî qayîl nake. Ew ni'me ji destê min derkeve, inciq ew wî qayîl bike û ji xeynî wê ti tişte wî qayîl nake. Weqale e'rabiyun, El-hesedu da'un munsifun, yef'elu fil-hasidi ekthera mimma yef'elu fil-mehsud. Erebek bedewî gotiye, Hesûdî derdekî gelek adil e. Derdekî gelek adil e ji yê hesûdî hesûdî lê ji yê hesûdî lê tê kirin bêhtir zerarê dide yê hesedberî. Yê hesedber pêtir zerarê ji hesedê dibîne ji wî kesê ku hesed lê tê kirin. Weqale Umer ibnul Xettabî, Yekfîke minel hasidî ennehu yegtemmu weqte surûrîke. Umerê kurê Xettab jî gotiye, Îmamê Umer gotiye, Ji terefê te, ji terefê te ve besê bêjîberî ye ku çi çi dema tu keyfxweş bî ew xemgîn e. Ev yanî cezakê ji terefê te ve bal yê hesedberê te ve çi qatê keyfxweş bî ew ê xemgîn be ev besê wî ye ji bo ceza. Weqale Muawiyetu leyse fî xîsalî şerrî e'delu minel hesed, yeqtulul haside qeble en yasile ilel mehsûd. Muawiye gotiye di nav wesfin Wesfên neqenc de, di nav wesfên neqenc de ji hesûdiyê adiltir tunîne. Hê zerara wê negihiştî mehsûdî, hesedberî dikuje. Yanî ji qehrê wî, ji kulê kula wî dikuje. Weqale Ebu'l-Leythî, Yasilu ilel-hasidî xemsu uqubatin qeble en yasile haseduhu ilel-mehsûd. Ğemmun la yenqati'. Ve musîbetun la yu'ceru aleyha ve mezemmetun la yuhmedu aleyha ve suxtu Rabbî ve îxlaqu babit tewfîq. Ebû Leys es-Semerqendî gotiye, Hê zerara hesedê negihîştî mehsûdî, hê zerara hesedê negihîştî ew kesê ku hesed lê tê kirin, pênc cezayê wê digihîn hesedberî. Pênc cezayê wê, netîcên wê nexweş digihîn hesedberî, bêjeber, bêjîber. Kederek bê dawî. Musîbetek bê mukafat, zem û şermezariya însanan, xezeba Xwedê, dadana deriyê serkeftinê. Yanî Kedera wî yê hesedber dawî lê nayê bê dawî ye. Musîbetik bê mukafate ya wî û zem û şermezariya însanan li ser derheqê wî de heye, Xwedê xezebê lê dike û deriyê serkeftinê, serfiraziyê jî li ber tê dadan. Weqîle fî menthûril hikemî, uqûbetul hasidî mîn nefsihî. Weqîle el-hesûdû la yesûdû weqîle bî'seş-şi'arul hesed. Mensûrul-Hikemê de navê kitêbkê ye hatiye gotin, cezayê hesedber. ji destê wî ye. Dîsa hatiye gotin, Hesedber serfiraz nabe. Dîsa hatiye gotin, Çi wesfek qebîh e hesûdî. وقال الأصمعي لأعرابي ما أطول عمرك قال تركت الحسد فبقيت. Esme'î navê alimkê ye, ji koçerek ereb re got, Maşallah emrê te çiqas dirêj e? Ewî hûlî got, Min hesûdî terk kir lewma ez mame salem. Me hesûdiya kesê nekir lewma ez mam salem û serxwe. Hatiye gotin, Ve yuqalu thalathatun la yehne'u li sahibiha eyşun, el-hiqdu wel-hasedu ve su'ul xuluq. Hatiye gotin, sê tişt hene huzûrê ji xweyê xwe ji huzûra jiyanê ji xweyê xwe re nahêlin, kîn, hesûdî û exlaqê nexweş. Weqîle li Arîstotales, Ma balul hesûdî eşedde xemmen? Qale li'ennehu exeze nasîbehu min gumûmid dunya ve yudafu îlâ zâlike xemmuhu li surûrin nas. Ji Arîstotales pirsîne, Arîstotalesê Yûnanî pirsîne, gelo çima xem û kedera hesedberî, bêjîberî ji ya her kesê bêhtir e? Hûlî cewab da, Ji xwe behra ji xemên dinyayê girtiye, ji xwe behra xwe ji xemên dinyayê girtiye, ji bilî vê ji keyfxweşiya însanan jî xem û kederê distîne. Yanî xem û kederê her kesê li vê di vê dinê de hene, ew ji xwe behra xwe ji vê standiye û vê cewayî di jî keyf dil xemgîn dibe û bi keyfxweşiya xelkê. وقال عبد الله بن المعتز، اصبر على كيد الحسود فإن صبرك قاتل، النار تأکل نفسها إن لم تجد ما تأکل. Abdullahê kurê Mu'tez gotiye, Sebrê bike li ser hîlên hesûdî, hesedberî. Bêşek, bêguman, sebra te yê wî bikuje. Çawa agir xwe agir xwe bi xwe dixwe ger nebîne tiştek tiştek ku bixwe. Eger agir tiştekê nebîne ku bixwe bişawitîne yê xwe bi xwe bişawitîne. Weqale ba'dul hukemai, Men radiye bi qada'illahi teala lem yusxithu ehedun lem yusxithu ehedun we men qeni'a bi ataihi lem yedxulhu hesedun. Aqilmendekê gotiye, Kesê razî be bi teqdîra Xwedê, bi teqsîmat û teqdîrata Xwedê, Xwedê Teala, tu kes nikare wî bixeyidîne. Kesê qane' be bi dayîna Rebbil Alemîn, hesûdî dilê wî de cih nagire. Weqale Mehmûdun il-Werraqu. A'teytu kullen-nasi an nefsiy'r-rida illel-hesûde fe'innehu a'yanî la inne lî zenben ileyhi amiltuhu illa tezahura ni'metir-rehmanî ve eba fema yurdîhi illa zilletî ve zehabu emwalî ve qet'u lîsanî. Mehmûdê Werraq gotiye, Min karî her kesê ji xwe qayîl bikim. Min karî ez her kesê ji xwe qayîl bikim ji bilî hesedberî. Ewî ez nika ewî ez nekar hiştim. Ewî ez aciz nekar hiştim. Ne ji bo xerabîkê ku min lê kirî, lê nerazîbûna wî ji tecelliya nîmetên Xwedê ne. Derheqê min de du tişt wî razî tu tişt wî razî nake. Derheqê min de ti tişt tu tişt hesedberê rajî razî nake ji bilî ketina min, çûyîna malê min û qutbûna zimanê min. Weqale axeru, Wedareytu kullen-nasi lakinne hasidî mudaratuhu ezzet we şatta newaluha. Ve keyfe yudarîl mer'u haside ni'metin Îza kane la yurdîhi îlla zewaluha. Yekê din gotiye, Min bi her însanekê re bûrandiye ji bilî hesedberê xwe. Bûrandina bi wî re Qet ji destê min nehat, min nekarî ev wî re xweş biborînim. Mirov yê çawa hesed berê bi nîmetekê re biborîne ku ji xeyrî çûyîna nîmetê wî qayîl nake. وقال ابن مسعود لا تعادوا نعمة الله قيل ومن يعادي نعم الله قال الذين يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. Ibn Mesûd sehabiyê pêxemberê re got, Ibn Mesûd sehabiyê pêxemberê Xwedê got, Dijminiya nîmetên Xwedê nekin. Jê pirsîn, Ma qey kî dijminiya nîmetên Xwedê dike? Yanî ev mana wê çi ye? Kî, ma kî, ma qey kî dijminiya nîmetên Xwedê dike? Hûlî cewab da, Ew kesên ku hesûdiyê bi însanan re dibin, bi hesûdiyê bi însanan re dibin li ser wan nîmetên ku Xwedê kerema xwe wan re kirî. Ew kesê ku hesedê himberî nîmetên Xwedê li ser însanan de dike, ewî dijminiya nîmetên Xwedê kiriye. Vêca vê nekin, dijminiya nîmetê Xwedê nekin. We qale Mansûrul Feqîh, Eya hasiden lî ala nîmetî, etedrî ala men ese'tel edeb, ese'te alallâhi fî hukmihî, li'enneke lem terda lî ma weheb. Feexzake Rabbî bi en zadenî we sedde aleyke wucuhe taleb. Mansûrê Feqîh jî gotiye, Mansûrê Feqîh navê alimkî ye, feqîhkî ye, gotiye, Ey bêjîberê min li ser nîmetê, tu dizanî ku himber kê tu edebsiziyê dikî, bi vê heseda xwe tu zanî tu himberî kê hesed bêedebiyê, edebsiziyê dikî, himberî Xwedê li ser teqdîra wî bêedebiyê, bêedebiyê, bêedebî tu. Himberî Xwedê li ser teqdîra wî bêedebî tu. Çimkî tu ji bo wêya ku dayî min dixeyidî. Xwedayê min, Xwedayê min jî bi zêdedayîna min tu zelîl kiriyî. Yanî hingî bi Xwedê ni'metê min zêde dike, zêde dike, tu jî bi vê zelîl kirî Xwedê. Bi girtina li ber te deriyê daxwazî, daxwaziyê tu rizîl kirî. Yanî tu jî ji Xwedê bixwaze, tu jî bixebite, bila Xwedê bide te jî, vêca tu hingî bi hesedê mijûl î, tu naxebitî, tu dua nakî, Xwedê ev derî li ber te girtiye û tu jî ji vê vê duayê mehrûm kirî.